Salvegera heftemîn ya Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê tê li bîranîn. Îro roja salvegera heftemîn ya avakirina Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê ye, Yekîtiya Jinê rêxistineke civakî sivîl e û taybet e bi karûbarê jinên Kurd û çareserkirina kêşên jinan li Kurdistana Sûriyê. Yekîtiya Jinê hewl dide nerîna jina Kurd li Kurdistana Sûriyê derbarê pirsên civaka Kurdî de bidê xuyakirin û jinê hişyar bike derbarê pêşaroja wê û mafê wê, di riya kors û semînar û pêşberkî û korbendên rewşenbîrî re. Di hemî aliyên civakî jî siyasî û rewşenbîrî û civakî û aborî bê. Da ku mil bi milî bi mêran re civaka Kurdî bi awayekî sax û hişyar ava bike. Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê bi boneya salvegera xwe daxuyanîk belav kiriye û kopîk ji bo arkê şandiye tê de karûxebata Yekîtiyê didê zanîn û dibêje Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê di berdewamiya xebata xwe derbarê doza jina Kurd û civaka Kurdî di heyama van salên borî de ku şer û pêkdadan li Sûriyê heye. Milletê Kurd gelek zordarî û zehmetî û derbiderî û penaberî û koçberî û kuştin û girtin û hejarî û nexweşî dîtiye û hê jî berdewamiyê bi kar û xebata xwe dide û bi serkeftin nav dike. Di daxuyaniya Yekîtiyê de hatiye ku Yekîtî di berdewamiyê bi kar û çalakiyên xwe bide û peşdarî hemî xwepêşandan û geref û protestkirina li hember qunsulxane û balyozxaneyên welatên biyanî li hundir welêt û ji dervê welêt bibin. Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje ew soz dide jinên Kurd ku berdewam dibin bi kar û xebata xwe de ji bo guhertina nerîna civakê ya kêm derbarê jinê de û nerînên wê û îdî bes jin rastî eşkenceya cesedî û saykolojî werê û wê mafin jinê diyasa û destûra Sûriya nû de biçespîne.